Spas bo hewe, hûn gelek bi xêr hatin ser çava. Bi rastî karekê gelekî pîroz e hûn pê re dibin. Em gelek gelek spasiya we dikin ku hûn vê zehmetê dikêşin. Ez Omer Emîn Mehmûd Bajlûrî. Em xelkê Bajlûrî ne. Li bîdayeta xemsînata mala me ji Bajlûrê hatiye girê Qesrûka. Ez hê biçûk bûm. Bes ez ê li wêrê ji dayik bûyim. Salek du, sê me li girê Qesrûka bûrandîn ya bû hereka kurdî em ê tatîne Duhokê sala 61-ê. Ez bizabit nizanim kîj salê ez daxilî medresê kirîne seraheten. Bes pal bîdayeta sitînata bû 61, du, sê ez jê daxilî medresê kirîn. Em çend hevalek bûn pêkve. Êk jê Umer Selîm Ehmed, Mihemed Elî Ebdilkerîm, Brehîm Hisên û ez em di rojekê de daxilî medreseyê kirîn. Bes hevalê wekî dibêjin nêzîkî umrê me yê dî ew jî em pa her pêk ve bûn. Hevalê di umrî ne ew jî Mehdî Salih û Qesîm Mihemed û û çend biçikekê dî yê di gundî dê bêjîn. Em pêk ve fetrekê li wê rêyê dimazin bûn. Piştî hingê em ê hatîne Duhokê û em ê jêk veqetiyayîn. Heta vê gavê em çûyîn, em hemî çûyîne medresa Thaniye. Thaniya li def mala Dêwalî. Ew bi rastî gelek rêz û îhtiram me bo Seydayê dixwe digirt û menhec û nîzamê xwendinê jî ne wekê di vê gavê bûn. Ez şêm bêjim heke xwedanî şeşê îptîdayiyê xilas kiriba, heçku ez biçikê xwe dizanim û ew dê wa, heçku şeşê senewiyê li vê gavê xilas diket û zêdetir jî. Çimkî gelek ca min be xwe daye ew îngilîziya me dixwend pêncê îptîdayiyê vê gavê li şeşê senewiyê naxwînin. Heta vê gavê hinde tişt wayê mayne li bîra min. Ma vê gavê pisyara eyalê xwe bikem spêlkirin, bêj spêlkirin çi ye? Spêl nîne. E. Menhec piçekê bi zehmet bû, ji ber hindî jî bara pitir saqit bûn, texîr dibûn, ew dî dibûn. Ya duwê jî erebî bû û em biçîk bûyîn û kurd bûyîn û me erebî nedizanî, bo me ya bi zehmet bû. Bes pa hem car dî fişand xwe her kesek gehişte merhelekê yê şeşê xilas kirî hingê gelek bû. Şeş ya vêga vê gelek hevalên min wekî meselen Mehdî Sala wekî Barber Mela Qasim wekî Mekî ev e xebîrên li daîra teqaid û zaman. Wextê dibîte şûlek midîr îstîşara xwe pat ket. Ew hevalên min in xerîcê şeşê îptîdayê ne. Îslam jî midîr bû berî nûke, ew jî xerîcî şeşê îptîdayî ye. Û gelek midîr dewaîr û muwezif û ew dî şeşê îptîdayî ne. Ez niyasim ez çêm navê hemiya jî bêjim bes gelek in. Û mielimên me jî hindek hebûn xerîcê şeşê îptîdayî. Wekî Ehmed Mistefa Bozo, wekî Seîd Efendî, wekî Cesîm Efendî Bavê Cîhanî û gelekê dî. Ma bêaqilî bû heke ma ev mehela mehela he çi ye? Min bi xwe ew şerê dikirîn. Serê min jî hatiye şikandin. Em mehla Qereca bû vê gavê dibêjinê Zozan. Ew binê mehela Qereca heta cihê Panzêxanê û serê mehela Koçera ew hemî zevî bû. Ew zevî bû ew meydan li me'reke bû navbeyna me û wa da. Da ji medresê êyne ve firavîna xwe xwin dest havêjîne ber deqaniyê xwe em da çîne wêrê gazî we kin yan ew dayîn gazî me kin. O da li ber gasîn trapo trapo car ew da rahêlne me mekene di mehelê de car em da rahêlne we we keyne di mehelê de. Li vî rexê dî jî rexê ziyareta mehela miftî bû. Ev xwe mehelê Duhokê hemî, hema Duhok hemî hindî mehelekê bû. Mehela miftî jî çend malek bûn. Gelek ca em û ew jî berg rawsiyayn me danay ku du berdeqaniya û me serê tê ku du şikandin. Ew em medresa thaniye bûn. Em medresa thaniye bûn. Pa bi rastî hema ji berê û heta vê gavê Çi qanûn û çi ewîdî bû ku rit axa nînin. Vêca em şinî daxil kiribûyne medresê. Em ji wê medresa heya li def mehela def dewra mehela Qereça. Em daxil kiribûne wîrê û em neqil kirîne Girêbasê. Bîra min tê terşk me goskek hilgirt, Ebla Efendî em mesîre çûn. Goskê di gula em mesîre birîne Girêbasê seyare nebûn seyda. Em çûne Girêbasê û roja dî jî gotî hîn dê nîvro ên. Me jî gotê bila. Spê dê pîromera dê şite jor ve nîvro hîn dê şite jor ve. Em jî çûn panê pîromera jor ve naçibît em çûne jor. Em mala ber dîwarê mala dîwalî bi rêz rûniştine xwarê. Wala heta ew derdikevin em çîne jor. Em jî dirûniştîne ez û kurxalê xwe Mistefa wila min hindî êka tama şap û şap û şap û şap şap dan te serê xelkî deftera ketîba xwe kiriye bilîk serê xelkî de. Ev çi ye? Got ev serbest e. Ê ma bû çi wel me ket? Got Xwedê hosa ye. Ê min got yani dê wel me jî ket? Got em got Xwedê ez qebîl nakim. Hata rasta min min kitêba wî girt. Bira kes kitêba wî negirtiye. Wala gelek aciz bû. Ez û ew lê ketîn. Evê digel wî harî nekirin. Anê hemî min yazin got yê me ne germa vîne pîromerî ne. Wala gotê bû çi harî min nekir got nê ew jî mirovê me ye. Welhasil Abdullah Efendî hat em birîn ez jor ve ez feqîrî ez birme îdarê ew nebir. Ela esas bez da min aqutin ji ber was neşê em derkevim. Paşî gazî kirê û ew dî kir û gotiye Seyda gotiye ew mirovê me ye ma nazanî hema berde bila bêt. Wala hate wê û em derketîn ji wêrê. Lê Seyda hema yariyên me jî hingê her ev tepkanê hebû. Bes tepkêt me ne wekê di vê gavê bûn. Me çiş qewanînê tepkanê nedizanî. Mesahe nebûn. Hinde tepkêt lastîkê hebûn hewsa dizer bûn. Pîçekêt mezin bûn bîra min têt hingê bi sê derhema bûn. Bes sê derhem ka? Yomiya amilî sê derhem nebû. Vêca em da li mehelê bêşkeyn yê deh filis yê pênc filis da lêk deyn lêk deyn lêk deyn da keyne sê derhem û da çîn tapkekê kirîn a û her rojeke em ji medreseyê hat hatîne ve sahe jî nebûn ha cihê xaniyê Brehîmê Elî ye vê li mehela Qereça xir kuça berê tinde bû nav pa bera da me tapanê dikir bîra min tê carekê kişî Xeyasê kurê Seyîd Mihemedî Yê zîrek bû bo tapkanê. Tapka li ber pê min yekî gazî kire min ho kire he Xeyasî pê xwe lê da tapke bir. Min ji çavtarî min ho pê xwe da paş berek li wê bû min pê xwe li berî da min got tape ye. Pê min xiliya. Pê min xiliya ez devo dev ketime wêrê dilê min xirab bû. Wala biçûka ez ra kirim birme mal û mal jî ez birme dev Cebarî hingê Xelîlgoyî hebû li mehela me. Got, Mirîşkeke bîn û cil dê wê di pê min girt û heta vê hat tepkana me a hosa bû. Seytera Duhokê li dewra mehela Qereça bû. Bi şertî ne rexê Panzîxanê jî gelek hema xwe li dewrê bû hingê dewre nebû. Du şari'ê besît bûn êk xwe vediçû êk xwe vediçû. Seytere danabû mifreqê. Min jî em me çem hebûn me res hebûn wacibê min bû her rû min Zebaleke zibilî birba nav rezî, ayê çemî, nav çemî. Wekî dî jî heke wextê wê rê neba, vê terû ez çûba me, min selkeka fêqî bû mal înaba. Hesen Mehmo mesûlê lijna mehellî bû. Û Îsif Mehmo vê gavê sax ev ez Hesen yê mirî rehmetî Xwedê jê razî bît, xweş mirov in, malaka baş in. Deyka Îsifî jî mirova me ye, gundiya me ye û ji mama min û deyka Îsifî xwişkê têkin. Min ez çûm be xwedayî li nav çemê me. Wala tu hatiye çi? Min got hal û mesele ev e ne. Got dê wala baş bû tu hatî gotî min şolekê bi te heye. Çi şol e? Got ha vêca min kitêba xwe jî digel xwe dibir heku ez çûm. Heku ez çûm el esas bi rê ve bixwînim û ji wir da bêm bi rê ve bixwînim. Xwendina çi? Gotî kaxezkek kire di nav kitêba min re got xal. Xaldê vê bey dev Mihemedê Hecî Umbarekî. Tu zanî yê kîrê? Min gotê kîrê? Got ew çayxana vêga vê Parka Azadî ye. Hingê merkez li Domahîka wê bû, ji merkezî hêr ve sahe bû. Hinde tûy lê bûn, qurmê tu gelek mezin bûn. Havînê binê wa sîber bû, Mihemedî dikire çayxane. Got Xaldê vê bey dev Mihemedî. Ez ê biçûk bûm, niza ez di wê siyê îptîdayê bûm. Min jî gotê bila xal, ba em ê ku dinya sîn. Wela min jî şolê xwe kir û ez zivrîm hatime mal min kerê xwe bir ez jor û salka xwe dana wêrê û min teqên sûkê îna. Ez çûm wisa du sêkek ser kirawîkekê darî rûn ji min gote kîşke Mihemed Hecî Mubarekî. Gote min avê heye. Ez çûm min gote xaltê çawanî baş î? Got ez ê baş im. Vêca yê hosa bû Mihemed. Min gote xal min şolê bi te heye. Te? Te şol min heye? Ha. Te şol min heye? Şolê çi te min heye mamo? Ha? Min gote wela min şolekê bi te heye. Kere kenî dêlo babo baş e bila. Ka bêje şolê xwe min gote ez neşim tenê bêjime te. Kere kenî got dê were were. Wela ez birime wê vetir. Min got ê îsivî ez ê birim. Aha got baş e baş e baş e were bişîne jor. Ja ew dek çêdikir bû çayçî. Ez birime jor ve got çi gote te îsivî? Min got kaxezeka daf min min divê bidem ev te ez netûyam li wêrê bidem ev te. Ey got sihet xweş eniya min ve maçî kir. Eniya min ve maçî kir û û kaxez ji min wergirt got te çayçî bila li defter rûnî kokekê bo veke. Wela kokek jî bo me vekir. Me vexwar em çûyîna mal û şola me bû ev e vêca. Mihemed da detef min, ez de bû Hecî Îsivî, vêca hingê ne Hecî bû, Îsiv bû. Da be me nav çemî heta dihat me jê wer, ji min werdigirt. Ez de ji Hecî Îsivî wergirim, înî bi çayxanê de me Mihemedê Hecî Mubarekî. Ew cihê gundî Girê Qesrûka gelekî bilind bû taban, yê minasib bû bo Rebî'ê û nêzîkî miseyter bû ser her sê rêka Pîromera Germava Bajorê. Vêca cihê gundî kiribû Rebî'e. Xelk jî gelek cisrê Pîromera re, rexê Pîromera re çûn, yanî ji vêrê û bêjmetes û permarkê îhtîmal e. An kêmtir pîçekê dûrî Rebî'ê ye. Kabirayekê karwanî jî feqîrî li hêstira xwe siyar e û yê çî dişta mala xwe. Ew Erîf Yasîn gelekê mistehtir bû. Gote cindiya ka rast in ez ê segvan im an ne li ber rasiya teq teq kabira ser pişta hêstirê li erdî de kuşt. Bê sûc û bê sebeb. Pêşmergeyê jî karê xwe kirin hatine tola karwanî. Ew jî du sê arpiçiyek li Rebî'ê dan em nizanin vêca ka çend kuştin çend nekuştin. Elmuhîm em nizanîn em ê li Dihokê ez vê diçime nav rezî salkeka tirî bînim û bêm wacibê min e. Xwedê ez çûm Ez dev Rebî'ê re çûm deynekire min. Rezê me ji Rebî'ê wê vetir li ber gundî. Ez çûm misalka xwe tirî kir, êkê dî jî digotê Qadir, Qadir kurê Emerûşkê bû, Qadir yê mirî Xwedê jê razî bît. Bi xwe diçû dar tînan ji wê nahala bajlor wara bi xwe dar tînan dihûk difirotin. Ê em pêk ve çûyn. Ew çû vî rexî û ez jî çûme nav rezî. Deynekire me. Min salka xwe tirî kir û min dana ber xwe ez kerî siyar bûm da ême mal. Min hindî ji Rebî'ê êkî derket û vêca bo qerebalxa wî hingê min erebî nedizanî hema ez her hatim. Her ewî digote min bi zivr e min piştî ez mezin bûm min zanî ew çi difiya. Û min guhê xwe nedaye ez her hatim. Ewî da savê te kêzmekê darî û hate min cindiyek jî diyel hat. Ew kêzme çiqilê tosa pê ve bûn. Hat vêra pişta min da. Han de tê da çû xwarê. Qemîsekê spî di ber min bû xir bû xwîn. Ewî cindî girt. Girt min zanî ew cindî ji wî çêtir e. Got vêca ka digotê gun nehe, ka digotê biçûk e, ka çi digotê. Muhîm girt nehêla êkê dîl min bide teke da geleka dan te min. Homa bû xirrîna xwînê pişta min de hate xwarê û cindî berê kerê min da hove. Yani ne ne neçe dihûk, hû ve here. Ez jî çûm hema wê ve, çûme nav çema, me digote kolanka çema, cisrê germa var bû, çûme ser cisrê germa ve bireka karwaniya hat. Bira karwaniya hat got mamo çi heye çi nîne bi rê ve. Min gote wallah mam ma çi heye. Xwedê wekîla hal me sed min û Rebîe ve ne hol min kiriye. Ha û be xwedayê. Oho got heke wel vî tifalî kir bît ba xwedê ev dê me kujin. Neçin dewara bizevirînin. Wala dewar dixwe wa zevirandin. Ez vê çime dihok, ez vê çime medresa xwe. Ew çemek miqabilî çemê me bû ber cisrî yê mala Husên Muhuqatîna bû. Wan eloyek hebû bîhokek xiland bû rêkê da. Ez neçiyam wê bîhokê rakem ya mazin bû. Geleka ewî dî bû hema dasek lê dabû çemand bû. Ez gihiştime wê rê û ji bîhokê wê ve sikrê avê ye. Ez hindî hatmê kerd bin ra naçit. Bin bîhokê ra ya nizm e. Min kurtanê wî jê kir û min dana ser serê xwe û bire qama diya avê û salka xwe min bire qama diya avê û min darek îna hevsarê kerî jî xiste tawekê bîhokê li qama dî ya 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 ewa tirêkê da da û heç ku mirovek kêşît quwet. Min darek jî îna hosa min dana ser zîvzîvka pişta kerî min holê kire he. Wala kerî bê hemdî xwe xwe çaman te kî marî di bin re çû. Em biçûkê tu wî wextî tu şaraza bûn nav melkî û şola û ewîliya. Wala wekî marî di bin re çû. Wala min kerî xwe derbas kir. Vêca ez dê tu wêrê re çim ew erdê karwanî lê kuştî. Ez vê tu wêrê re biçim. Berî du roja karwaniyê li wêrê kuştî. Ya Rabbî wala min çi kurtan kerî kir û şidand û salka xwe dana ber xwe min ker tawekê kenariyê kir. Kenarî stirîne hemî xelkî bo teana re çandin hingê sîme nebû. Min tawekê kenariyê kir ez li kerî siyar bûm min salik dana ber xwe min ew tayê kenariyê kir ez bin kuriya kerî ve. Vanê heywan e êşa û hema bo tivêna wî wekî wekî heçko ewî dî motorsikel. Çax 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 de ya Allah ya Allah çavê min ê Rebî'ê ya Allah dê heç xeta ka çît ya Allah elhamdulillah ya Allah ya Allah ya Allah. Wila ji wê mesafê derbas bûm ji cisrê pîr me re derbas bûm. Yanî gehiştime menteqa a min. Dê elhamdulillah min tayê kenariyê ji bin kuriyê îna derê û em hatîne mal. Em li wî wextî biçûk bûn carekê bi xwedê vêje îxlasa xelkê Kurdistanê çend e bo wetanê wa. Ez bo te vê mîsalê înim ka îxlasa wa çend e. Rojekê biçûk çûne Darkap Kincir. Darkap Kincir tu zanî kî lê ye? Sîna avê gavê. Dar li wê ew hemî çol bû, xabat bû. Hinde darê di mazû pêrê ve hebûn û şîr heka bera dabûyê digot ev e minasib e seyîd e û hinde patê di kes jî pê ve bûn. Xelkek hat gotî pêşmerge yê hatiye Darkap Kincir. Pêşmerge çawa ne? Ev e mesela Qesara ya xilas bûy, Geliyê Duhokê ya xilas bûy. Mala Mistefayê çû em miselethê 300 zelamekê digel. Bêje ev e kitomat zivirîn. Wekî 75ê nebû çûne Îranê û paşî pîç pîçe mefreze hatin. Bi zabit wisa. Û vêca em xelkê Duhokê têk hatin û tê çûn biçûk xaseten em dê rabîn çîne dev pêşmerge. Hindeka got min ê dîtîn şax in. Hindeka got noza çawa ne. Hindeka her yekê tiştek. Min bi xwe ez başa min nedigote xwe du mamê min pêşmerge ne. Çito şax? Çi şax pê ve nîn. Û me xwe lêk da her mehelekê jî hindek zirkure hebûn meselen reîsêt mehelê bûn û ma filan bûn û mehela Qereca Tirkoyê Husên Qadoyê û Biroyê Ferhayê bûn û mehela Mezarî Ezoyê Hecî Elî bû ve hosa bû hemî erda hosa bû. Vêk ketin û îctîmaat kirin em dê çîne dev pêşmergeyê li Derka Kencir em hemî vêk ketî. Çend biçûkê Duhok xalî bû û firqe firqe û em çûn. Em çûne dev pêşmergeyê zivistan bû. Em nêzîk bûn da bêjit bara xwe da rabînin. Agirekê zexmê hilkirî li bin darka bi kencir. Hey çişme çû qefteka dara dibir bara xwe dana wêrê. Silêman Stukurkî yê merûf e li Duhokê Du kur hebûn, kurê wî jî di merûf in Duhokê. Ew her du îmam in, ew ê di kore. Navê wan min ê ji bîr kirîn. Welew li mehela me jî bûn. Ew her du hafiz bûn. Hingî jî wa li ber feqiyatiyê dixwand, ew jî hat bûn. Yanî heta wê hesabê bike, yê hafiz jî hat bûn ku kes nemabû di hokê de. Bes da partiya bibînîn, bes bibînîn. Wila em jî vêca hatin, her hatin û her hatin û hem biçikê di hokê hemî hatine darka bi kencir. Bû nêzîkî êvarî mexreb gotî vêca hîn lazim çi neve. Partiya gote me. Bes hûn zanin dê çawa çin? Me jî gotê ne. Çawa çîn? Gotî ka kî filan mehelê ye, kî şemiya master e, keve berayekê bêje ya îş Mela Mistefa ya ya îş. Ev hemî dibêjin ya îş. Tu bêje ya ev hemî dibêjin ya îş. Ew bi rê kirin û firqa mehela koçera bi rê xist û mehela sûkê bi rê xist û em hemî wisa tenzîm kirîn û bi rê xistîn û Yeîş wela Mistefa ya û Yeîş û ya û Yeîş heta em hatîne Neorê. Neorê çemê mala miftî bû xir hinar bûn wêrê. Êk erîfek hebû li gijebera Rebîek lê hebû navê wî jî hêştayê li bîra min digotê Ehmed Şerîe. Xwedê wekîle ewî û du sê cindiyeka dest avêt de dara û şrebî'ê kirine xar hatine me. Em biçîkîn ew çemê beqbeqiyê me te anê wa peqandin û me xwe di nav çema de em revîn em çûn hindek ji me xwe mehela xestê derketin. Ma çi li me ken cindî bes ew her du kurê Silêmanî feqîra pa dinya nedît man neşiyan birevin nidît Şeq lê dan. Ez telebe bûm. Dewa fiêt wê ew bû min gote te ewlen terbiyeta malê. Gote te du mamên min pêşmerge bûn. Û nisiheta deybabêt me û mamêt me hemî ew bû, hemî gava şerrenî xwe minaqeşe bûn mala me û kurd dê hoke niha û kurd dê wisa bûn. Kurdînî wisa ketibû dilê me de yanî ji heyata me pitir muhîmtir bû. Gelek ji heyata me muhîmtir bû. Ev e yek. Ya duwê me dît Bi rastî ereba gelek teedayî dikir, eve jî em biçûk bûn bo me ya nexweş bû. Hema wekî wî Ehmed Şerî'eyî vêca ew ewa hat îna serê me biçûka min gelek tiştê dî dîtin çavê xwe zalam çawa diqutan. Min bi xwe dîtî hewza ka wî çawa zalam diqutan. Êkê çi ne felaheke berî ew çi nîne yê bi rêka xwe dî tê çi tînî tu hema dê deta ber kulma û dara û bera û wekî haşa wekî seg. Ji ev ev dîmenê dixwisa hemî mirov dibînît mirovê biçî tesîr mirovî diket. Û ew darê li pişta min dayî piştî hingê min gotî wellahî Erîf Yasînî dar li pişta min dayî min gotî wellahî mesîrê me Kurda hemiya bes pêşmergatî ye. Evet. Wextê min iltihaq jî kirî gelek muhawele kirin min bîn neve min got ebet ez nayê me ve. Ebet ez nayê me ve. Hindî Mehmed Hesen wêrê gote min tu yê biçîkî here medresê bixwîne ez wedê deme te tu biye pêşmerge li gel min bes here medrese xwe bixwîne heta tu piçeka dî mezin bî min gote ebet ez nayê. Xwedê hinde ca da çî derkevî te mefreza ewî da ez da bi dî firaçim hek bi gelek cara biçûka bi dî bavê xwe vedikere girî nîne. Da biştim kuro here tu bêye kuştin ez ê çi bijim ya dayî bavê te. Min Xwedê ez jî dêm. Pas hatim bûm ya pêşmerge çi? Da rahêl te min beraz da revim çima me qerî da zivrî da dî çima me. Erê Xwedê. Ez derketim rêk girtî bûn. Ez girî barê roja eyd bû. Eyd bû û zivistan jî bû. Zivistan bû. Ez çûma mehela koçera. Bes ba hikûmeta hingê ne weke vê gavê ya zabt û reb bû. Ez rîbar û rîbar çûm. Rîbar û rîbar û rîbar xwe heta çûme nizarkê. Ez nik nizarkê ez rîbarî derketim. Min zanî ku êdî çi tiveng jî nagehne min. Û ez çûm şansê min Mehdî Nizarkî û hindekê dî gel bûn. Ez. Ez dibêjim zamayîne êk şiwa yekî dikê mirî. Êk şiwa kurê Ehmoyê Osê bû, yê dî Selîmê Mihemedê Başûyî bû. Li nav zeviyê bûn, terektirê bû erd kêla. Ez çûme dev, got dê çi key? Min got dê bime pêşmerge. Kuro here mala xwe, tu biçûkî, çê nabît. Min got ê bi Xwedê îlla dê çim bime pêşmerge. Hindî hate min. Min qebîl nekir. Me hedî du mirov dane diyal min, vê gavê jî êk şiwayê sax e, Selîmê Mihemedê Başo ye. Ew û kurê Ehmoyê Osê, navî Xwedê min ji bîr kir, ew yê mêrî Xwedê jê razî bît. Ew wê şevê ez birim me şîf li Badê Xarp şev e, rêka pêşmergeyî bû û ji Badê em derketîn, ez birime deriyê Kemeka û çiyayê bi ser êxistim û birime Bêşînkê û gotiye em dê ev şeve li Bêşînkê bîn. Paşî çu kes ser gundî nebû. Wê şevê sirrê em birî, mala me xirab bû wê şevê. Cilî gelek ber min nebûn. Muhîm em spêdê birîne def Eliyê Xelîlî li Yelnaskê. Mehmet Hesen çûbû nav berwar ya şûl hebû, gote min rica wêrê cemaetê ez niyasîm ji ber mamê min jî Xalid Tahay digotê Xalid Barzanî kurê Tahay bû dihokî ne ji mal mirovê di mala miftî ne. Gelekê dî bûn niyas li wêrê ez niyasîm got ev e mirovê me ye û hema dişte diyal Mehmet Hesenî û bes Mehmet Hesen Elî jî gote min kuçoç hema rast e heta Mehmet Hesen tê te ve. Ez mam el meqerê Elî Xelîlî heta Mehmet Hesen hat hate meqerê û ez diyal xwe birim û em çûyne meqerê wal bo tirşê. Belê. Û tu bûye pêşmerge û tu nezivrî ve? Ez hema nezivrîm eve êdî. Îca ez ê biçûk bûm, Mehmet Hesên yes nedibirime çû erda rastî. Heta teqrîben salek bû paşî dewrê topa vebûn, gote min tu qelemî li zanî da bala te ji xwe veke hema here dewra topê. Here dewra topa û dewrê topa vekirin ez wê rojê îca çûm bûme topçî. Û heta 75 îtîfaqa Cezayîr çêbû. Yazdehî Adarê sala heftê ew em bo tirşê bûyîn, me qerrê me li bo tirşê bû. Bi rastî keyfa me gelek hat. Bûna mufazat û Kurd û Ereb pêk hatin. Me hingî vî silûbî digot Kurd û Ereb pêk hatin. Bes emir bû me hat gotî neçine Dihokê, neçine nav bajêrî heta em bêjînê hewe. Ez jî biçûk bûm û ez ji dey babet xwe xerîb bûm gelek. Welhasil du sê careka min gote Mehmed Hesên hema ez ê çi ma dê çi min ket Elî. Guro got neçe rawesta carê. Wela carekê eciz bû got dika hema were. Ez dê barekê dara kem hema hêstirê û here tu elasas da tu çav xwe dara. Dersûka sor neke serê xwe, ka reş bike serê xwe. Min gotê bila. Dersûkeke reş kire serê xwe, barekê dara kir û me hêstira me qerî hebû. Min îna mala me wa jî li dihok jî li devik bû. Wela min barê xwe yê dara îna min xwe gihan da mal û min got vêca ev e dar hema bû hewe bû bi wa bin ew ne mişkîl ye. Hema ez ê hatîm bes ez bêma mal hewe bibînim. Wela heta êvarî ez mam mal mal û careke dî li hêstê û siyar bûm çûm eve. Rastî di wî wextî de Di wî wextî de geleka min nevêt eha navêt wa bêjim ha. Meselen li ser erzaqî bû îstîfade dikir. Meselen li gumirkê bûn ewa bi xwe ya bû min gotî îstîfade dikir. Îstîfade çawa dikir? Meselen celeb dihatin ji Tirkî da eve gumirka vî dikevin meselen 20 dînar 20 dînarê hingê gelek bûn. Pênc heyva me pênc dînar wernediyertin pêşmergeyê. Da biştê hema pênc dînara de min dibû te nivîsim heşt dînar, heft dînar da wergirît. Ev vîrê ev diye. Mesela yê ser erzaqî bû. Erzaq gelekî bi qîmet bû. Hemî gava şoreşê wextê dibû ewî dî dibû ezme. Firot erzaq meselen ewî dî dikir hebû tiştê wisa. Ê wekî dî hindeka pare danê hindeka nedanê. Hebû ew jî hebû. Hindeka pare danê hindeka nedanê. Çunkî ne wekî hikûmetê maaşek bû hema dê her serê heyvê çi maaş te hinde dê wergirî. Ne. Da bêjin maaşiyê hatî eve çar heyv çûn. Çend hatiye 5 dînar in, 5 dînarê xwe da wergirî. Ne malûm e 5 hevî dî jî bê te ve. Bes piştî sala 70, piştî 11 Adarê maaş tehdîd kir, got heyvê 10 dînar. Yê pêşmergeyî 10 dînar. Min li Duhokê jî 10 dînar werdigirtin ez muteserrih bûm hingê. Gotê muteserrih û hindek jî hebûn Heresul Hudûd. Heresul Hudûda 15 werdigirtin. Ez jî muteserrih bûm min 10 werdigirtin. Bes piştî bûye şoreş careka dî 74ê ez amir fasîl medfeî bûm min 25 wergirtin. Meselen amir sirî 20 werdigirtin, amir fasîlî 15 werdigirtin. Bes her heyv dane me. Re'ya min hingê jî ez ez dibêjim ev re'ya hebû çunkî ez li mangêşkê bûm wextê birqî hatî. Berê hingê pa wekî vê gavê telefon û lasilkî û evî bi tetawir nebûn seyda radyo nebûn. Radyo hêçê radyoyek heba melik bû. Ez çûm da çime def Mehmed Hesenî li Amêdiyê hevalek min li jina mehelî hebû got neçe carê evro ke tiştekê hey. Wala min firavîn defa xwar bû piştî nîvro birqî hat gotî hey çê bi vê dibiyehî te mala Mistefa yê dikeyne Herbil Esabat bila bêt. Hey çê nevêt jî bila biçît xwe teslîmî hikûmetê bike tu her çu tesîr nîne û birayê me ye û ferqa wî û ewî nîne ew ê têt. Her êk jî yê hur e û yê bi keyfa xwe ye. Xwedê ez li wêrê ez gelek êciz bûm gelek min dît gelek zalama dikirine girî. Kirine girî. Ez hema min tivanga xwe dana ser milê xwe û xweş ez çûm ez gihiştime Mecilmextê jî ez da çime de Ehmed Hesenî Elesas dê çîn gel Mela Mistefa keyne Herb li Esabat. Paşî wêrê min got ba Quranê min xatira xwe ji mamê xwe û xwîşka xwe we nexwest. Eyb e. Dê bêjin ev hema ji tirsa da çû. Ba Xwedê ez dê zivrim çim xatira xwe xwazim û zivrim. Wala ez hatim mala me li Zêwkê bû. Zêwka Mihemedê Yasînî. Ez hatim ez ê gote kurt kem ez hema gihiştma mal min gote mamê xwe hal û mesele ev ne û tu xwe dan eyalî û ev e birayê min jî gel xwe be û hûn her ne dihok ez dê çim gihma mala Mistefay kiregirî. Ew jî kiregirî got mamo pa tu biçî bi xwe dê heyş dê. Babo tu neê, tu xudan eyalekî hûr te yê hey û ev her du birayên min jî li vêrê teslîmî te hema herin xwe teslîm ken. Got ebed an tu dê gel me ê xwe teslîm key em pêk ve bila bimirîn an em pêk ve dişîne wêrê pêk ve bila bimirîn. Min dî ez hatimê min xweşlepa neyna der do mehekê min gotê vêca haletê min fawzata da min hinda mecalê dî jî şûr dikir min dana heke ez bême dihok em min dê min kujît. Hema ez bême dihok em min dê min kujît. Wala min gotê hema bi xwedê ez dê riha xwe gorî hewe kem ez heke bêm xwe teslîm kem hema dê ji ber hewe êm bila hikûmet min bikujît. Wala em hatîn me xwe teslîm kir bes hikûmetê deyne kir rastî me tifengê xwe lîwayê danan û çûyne mala xwe min hema ez çûm min resem pantalon kire pê xwe qemîs û min her rûs pê de ez çûme nav milkî û mexreb tat me ve. Xwedê yekî li seyterê şikayet li min kir ez dame girtin. Ya gel min bû pêşmerge bû li çiyayî babî ya min serî jî bû. Gote eva topçî bû li gel me. Ez seyterê borî bûm gelek yê emnê gazî min kir navê wî Cabbar bû seytera gelî bû. Îfade ji min werkirin da kurd bît ez dibû te kurd kem. Min got em bê daîrê enwanê xwe bide min, min enwanê mal jî dayê û vêca ez ne mirtah bûm. Ez çûm ez nav çemîş qesta û hatime ve ez ne mirtah im Xwedê bîra min têt. Mexreb deyka min şîv dana ber min nîsk û savar bû. Ha min kaçkê ewil holê kire het da lê dem hîn êkî dergeh quta min zanî ew e. Deyka min got ew kî ye? Min gotê hema jê geran ez diçim dergehî vekem. Ez çûm bi xwe demê ew e. Min gotê hema here da biçîn. Taban nayîn me jor ve. De here da biçîn. Wala got tu yê hazirî? Min got he hema here ez ê hazir im. Wala ez birime def midîr emnî. Teqrîben sê çar heyveka mane min ve gelek dû ma hêkê Neqîb Qasim ya havêra min girt pey xwe da ber pê min û ez def û def havêtim li tarmê ewîdiyê dam yê daîreyê. Def û def ez li wêrê dam. Êk îna gotê ev e digel hewa bû camêrî gotê ne. Mihemed Qasimek hebû li Duhokê ger tu niyasî nemaye. Gotê ne ez vîna niyasim. Gote min di ruh welî. Min got heke bes welî bît. Welî xêra Xwedê ye. Xatra hawe. Min cilkê xwe da xwe taş tozê û ez derketim. Her muhawlet kirin ez gel wa şoke min refs kir. He. Hindê got dê tu bi xanî kevî, dê bi seyare kevî, heş şewarib. Min got dê bi Xwedê min nevêt ev tiştê wisa ez neşê me ez feqîr im dê bi xwe şol kem. Wekî hekoyê xelkê êkê xelkê gundekî bû pare gele ji gundiyê xwe deyn kirin. Do mehekê hindî hatine ji neşiyan jê wergirin. Hatine Amêdiyê şikayet lê kir. Şikayet lê kir hakimî got ka caba wî pinêrin. Gotî ev çawa parê xelkê xwe raxarîne û nadetê. Wala caba wî hina hate def hakimî destekê şil û şepkê merezî û du dersok û hella hella û şikil axa û Hakim jî pêşve re nezanî ew e, pêşve rabû kerem ke ez benî, kerem ke were vêrê rûnişta xarê te xêr e. Gotî ez benî te caba min hinartî. Gotî min gotî got tu kîşkî. Got ez xelkê filan gundî me hosa hosa hosa. Aha got kuro tu ewî ewê te parêz xelkê xarî. Gotê erê wala. Got tu bo parêz xelkî nadeyê. Ê got ez benî tu mewzûî nizanî. Gotê mewzû çi ye? Gotê min me'meleka qumaşî ya înay. Got bi got heke xêra min dê boye êkê biyanî bît ema bila bo mirovê di me bît gundiyê di me bît. Werin babo kî dê bîte şirî got yê 10 dînar day yê 20 dînar day. Gotî ez ê çê dikem û îşela nêzîk belkî xirab bît êxlas bibît bes pa henda parê dî divên. Mamela qumaşî got e got çend parê dî mayîne got ez 100 dînarê dî hebin dê têra ket. Got edê wasa da deme te here temam ke û zîka deşolî gotê bila kerem ke deve 100 dînarê da û derhat derket. Hate gundî şifik leşê şelê xwe dan û kurûma tu negirtî gotê ne bi ser te hava 100 dînar jî dane min hakim. Seyda, ya duê jî tu tu baş hizrê xwe bike ka waqi'ê salê şêsta û heftêyayê çawa bû? Ma ma ev aqle hebû, ma ev seqafete hebû, ma ev teknolojiye hebû. Nebû. Tu tişiyay 10,000 mirov li vê dihokê ser da bey bi navê Kurdîniyê. Hindî xelkê dilsoz bû. Ma xwe ne wekî vê gavê bû tu vê gavê di sehke yekî sîh sala pêşmergatiyayê kirî tu behsê Kurdîniyê bû bikey dê teke tekeyî he dika here mam here here xwe sehke xêr şol. Ev tişt ev tişt nebû. Wextê te behsê Kurdîniyê bû yekî kir ba te dan te ser serê xwe.